علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Em ji tefsîra Kurdî em hatibûn ayeta sûreyê E'raf ayeta 164 a. Belê ji ber ku ew ayet girêdayê bi ayeta derbasbûye em ê hema ji 163 da mane bikin. Rabbê Alemê wiha dibêje, behsa Yehûdî ye dîsa, divê Weselhum anil qeryeti letî kanet hadiretel behrî, ka bipirse ji wan, ya Hebîbê Muhammed, ji wî behsa wî gundê ku nêzê behrê bû, îz ye'dûne fis-sebtî, wextê vana tecawuz kirin roja şemiyê, îz te'tîhim hîtanûhum yewme sebtihim, dibê mesiyê wan roja sebtê dihatin ba wan, Yewme sebtihim şur'en, wisa açix açix weka beranê spî li ser avê dihatin. Ama we yewme sebtihim, yanî roja ku wan roja şemiyê dikir te'tîl, mesiya zanibû ku te'tîl e, ewro dihatin, bi serbestî dihatin. Ama we yewme la yesbitûne la te'tihim keza la te'tihim, wextê ku vana wê rojê nekirana te'tîl ji xwe re, wê rojê Yanî biçûna nêçîra Mesiya, Mesî ji tirsa wan nedihatin. Kezalike nebluhum, bi vî şeklî me wan îmtîhan kir, bîma kanû yefsiqûn, bi sebeb fasiqtiya wan ku ji emrê Xaliqê alemê derdiketin. We îz qalet ummetun minhum, wextê taîfekî ji van Yehûdiya got, Lîme te'izûne qewmen illâhu muhlîkuhum ew mu'ezzîbuhum ezaben şedîden, Çima hûn radibin we'z û nesîheta din li qewmekî ku wê Xweda wan bibe hîlakê ya wê wan bide ezabdan bi ezabekî şidetlî? Evanê hanê jî di nava hev de evê ku li wê derê bûne, bûne sê grûba. Grûbekî jê ji xwe bêemriya Xwedê kirine çûne mesiya, nêçîra mesiye kirine. Grûbekî jê jî bêumîd bûne pirî we'z û nesîheta li wan kirine gotine wellahî evana bi xebera me nakin, ew ê Rebbê Alemê ezab bide wan. Û grûbekî jî hê jî we'z û nesîheta dewam kiriye, gotiye belkî vana bifetirin ji vî guneyî dev ji nêçîra me'sî berdin, belkî Rebbê Alemê jî ezab nede wan. Îja ev grûba didiya ku bêumîd biye ji wan, ji vê grûba ku hê we'z û nesîheta dewam dike ji wana dibêje, Ve îz qalet ummetun minhum, ummetek ji wan dibêje, taîfekî, Lîme te'izûne qewmen illâhu muhlîkuhum. Çima heyra wan we'z û nesîheta din vî vê grûba vê qewmê ku wê Xweda ji xwe wan bihîlakê, ew mu'ezzîbuhum ezaben şedîden, ya jî ew ê Xweda wan bide ezabdan bi ezabekî şidetlî. Îja evanê ku we'z û nesîheta dewam dikin qalû, ew dibêjin, Me'zîreten îlâ Rabbîkum, ji bona eviya bi uzr ji li ba Rebbê we, yanê ku me dev ji we'z û nesîheta bernedaye, me dev ji teblîxê bernedaye, ya Rebbî ku tu ezab bişînî jî tu ezab me jî nekî ber ezabê vana, we le'ellehum yetteqûn, belkî hîvî heye ku vana ev we'z û nesîhetê me li wan tesîr bikin û bifetirin jî, hê em wekî we ji wan bêumîd nebûne. Belê felemma nesû ma zukirû bîhî, çi zemanê ewan Şîret û û pend û nesîhetê ku li wan dihat kirin vana ji bîr kirin. Ev e, Enceyne-llezîne yenhewne anîs-sûî, Me xelas kir wan kesê ku ji nebaşiyê xwe dûr dikirin. We exezne-llezîne zalemû bi'ezabin beîsîn, û me girte wan evê ku zalim bûn, me wan girte bi ezabekî beîs, yanê bi ezabekî ku pê rezîl dibûn. Bîma ka çima jî bîma kanû yefsiqûn bi sebeb vê fasiqtiya wan ku ji emrê Xaliqê alemê derdiketin, ketûn bêemriya Xaliqê alemê. Rebbê alemê ji wan re gotibû roja şemiyê neçin nêçîra mesiya nekin. Evana çûn nêçîra mesiya dikirin bi sebeb wî bêemriya Xaliqê alemê ji wan çêbû, Xaliqê alemê ji wan da ezab da. Felemma etew emma nuhû enhû zemanê ku vana Kibr û xurûrê kirin li qarşî vê vî nehiya Rebbê Alemê. Rebbê Alemê wan nehî kir ku ji nêçîra mesiya. Ew jî wan rabû quretiyê kir, wan pozbilindayiyê kir û rabûn li qarşî vê nehiya Rebbê Alemê derketin. Yanî wê nehiya Xwedê bi cî nanî. Gere neçûna û çûn, çûn nêçîra mesiya kirin roja şemiyê. Qulna lehum, Rebbê Alemê dibê me, me ji wan re got, yanê me ku ji wan re got, yanê me ezab da ser wan, me wan kir çi? Me wan kir meymûn. Kûnû qîredeten xasiîn. Hûn bibin meymûn, bibin meymûnê ku hûn pê pîs bibin û rezîl bibin. Rebbê Alemê wan tîne mesix dike. Û wan dike çi? Wan dike meymûn. Heta di tefsîrê de wisa derbas dibe, divê vanê hanê di gund de rabûn, di navbeyna xwe de bendekî, dîwarekî lê xistin, hinek li vî alî man, hinek jî li vî alî man. Îca dibê serê şeveqê vanan rabûn, dîtin ku deng ji aliyê gunekara qedenkî xeberekê tişkî nayê. Hevana got ya çi bûye bi wan? Yanê merivê hev bûn jî hinek li vî alî bûn ê hinek li vî alî bûn. Evê ku bêemriya Xaliqê alemê dikirin diçûn nêçîra mesiya li pişt dîwar bûn, evê jî li alî vî alî dîwar bûn. Wextê ku deng ji wan nayê evana dibên çika em ser dîwar de binêrin evana çi bûne? Carekî wan dinêmerin bavo re beno ku tev bûne meymûn. Diçin derî li wan vedikin îca dibê ew Evê musulmanê evê baş ê musulman wan nas nake te bûne meymûn, belê evê meymûn evê meymûn merivê xwe yê musulman nas dikin tên ba wan û bi wan re digirîn. Bi wan re digirîn. Evana ji wan re dibêjin me ji we re nego. Me ji we re nego bêemriya Xalqê alemê nekir we bêemriya Xalqê alemê kir heta Xweda we kire meymûn. Belê. Ve îste'ezene rabbuke leyeb'asenne aleyhim îla yewmil qiyameti. Ve îste'ezene. Wextê ku Ve îste'ezene rabbuke leyeb'asenne aleyhim îlâ yewmil qiyameti. Te'ezzene ji îzanê mana î'lan e. Yanî wextê ku Rebbê alemê î'lan kir got çi? Got leyeb'asenne aleyhim. Yanî ez qesem dikim ez ê bişînim bi ser wan de îlâ yewmil qiyameti. Heta roja qiyametê ez ê bişînim kê? Men yesûmuhum sû'el ezabî. Ev ê ku bi wan bide tahmkirin, bide zewqkirin bi Yehûdiya ezabekî gelek pîs û gelek ku wan pê rezîl bibin. Înne Rabbeke leserî'ul îqab, Muheqeq Rebbê te ezabê wî pir xizlî ye, pir serî e, pir bi zû û ecele ye. We înnehu legefûrun rehîm, Û Rebbê te eynî zeman Xefûr e, dixefirîne ê ku ji guna bifetile, Xweda wî dixefirîne û rehîm e û rehmê jî dike. Rebbê alemê divê, Weqeta'nahum fîl erdî umemen, Me wan ji hev ferq kir, me wan ji hev qetand, di erdê de kir taîfe bi taîfe, grûb bi grûb. Minhum salîhûne, ji wan hinkî însanê salihê baş hene, weka ku em bêjin mesela hinkî ku çûbûn pişta Çînê, mesela piştî vê mesela li ber behrê ku nêçîra mesiya ewa çêbû, hinek însanê wan ê salih ji wê derê hîcret dikin, Di tunelekî de diçin diçin di çînê de dertên însanê salihê dîndar bûne û hinkî salih jî mesela li Medînê wan jî hebûne a û emînim dûne zalîke hinik ji wan jî ne salih in yanî xerab in ne baş in. We belewnahum bil hesenatî we seyîatî Rebbê alemê divê me wan îmtîhan kir da belakirin bi qenciyê û bi nebaşiyê yanî bi fireyiyê û bi tengasiyê me wan da îmtîhan kir leellehum yercîûn hêvî heye ku ew çi bikin ku ew ji vî guneyî bifetine. Fexelefe min ba'dihim xelfun werîthul kitabe a bûn di pey wan de grûbekî hat bûn xelîfeyê wan li pey wan hatin ev e taîfekî werîthul kitabe bûn warisê kitabê kitaba Tewratê hîn kirin û ew kirin pê girtin ye'xuzûne belê yani ew behsa van papaz û rahibê Rahibê wan dike, Ye'xuzûne erada hadil edna. A digirin pertal û malê bê dinyayê. A yanî di bedel di bedel mesela hinek herin ba wan fetwakî ji wan bixwazin radibin li gorî hewa û hewesa wan kesa fetwa didin û di qarşilixa wî de ruşwet distînin. Ema ew zanin ku xeta kirine we yeqûlûne dibên seyuxferû lena. Ev ê Rebbê alemê ji niha û pê ve me bixefirîne. Erê me gune kiriye ama me tewbe bikin ê Xwedê me efû bike. Ê ama we în ye'tihim aradun misluhu eger mal û pertalekî ruşwetekî dinê ji eynî wisa ji wan re were ye'xuzuhu dîsa wî digirin. Yanê însanî gune bike di gunê xwe de îsrar bike çawa wê Xweda gunê wî efû bike? Ha ji bo ku Xweda wî efû bike gere tewbe bike û tekrar nefetile bal wî guneyê xwe. Ê evana dibên ew ê Xwedê me efû bike zanin ku gune kirine. Ê eger carka dinê Rişweteke wisa were wan, dîsa wê rişwetê distînin. Ev yê elemetê ku Xuda wan efû nake. Elem yuxez eleyhim mîsaqul kitabî, Qey Xuda divê me soz di kitabê de ji wan nesandibû, en la yeqûlû elellâhi illel heqe, Gere li ser Xuda ji xeyrî heqiyê pê ve xeber nedin. Yanî li ser hesabê Xuda ku kitab kitaba Xuda ye û gere vana virra nekin, îftîra nekin, di qarşî bixwe pere nestînin, rişwetê nestînin. Û we deresû mafî evana hîn kiribû wan tiştê di kitabê de jî. Wan hukm û ehkamê ku gere. Yanê hukm li ser Xuda vira nekin. Evî tiştê di Tewrat de hîn kiribûn jî. A Xuda dibêje, Evana pertalê dinyayê ne, vana pertalê dinyayê distînin. Ama we darul axîretu xeyrun lillezîne yetteqûne. Belê axiret, darê axiretê yanê emelê salih xeyrun daha xêrtir e lillezîne yetteqûne ji bona wan kesê mutteqî. Efela te'qilûn qey hûn aqil nakirin. Wellezîne yumessikûne bilkîtabî we eqamusselate ew kesê ku bi kîtaba Xwedê digirin ku Tewrat e û we eqamusselate û li mêj dikin. Dibe ku viya genel be jî ya. Yanê ê ana jî ku bi Quranê bigirin û taet û îbadetê xwe bikin. Înna la nudî'u ecrel muslihîn muheqeq însanê îslahcî însanê ku selahiyetê bike, başiyê bike, qenciyê bike, muheqeq em mukafata wî Rebbê Alemê vê honda nake. Îja ev wextê ku Xwedayê Teala Tewratê ji wan re dişîne ser çiyayê Tûrî Sîna, Hezretî Mûsa tiştê di Tewratê de ji wan re dixwîne, gelek gelek ji wan li wan giran tê, qebûl nakin. Divê heyre wella ev ya ji teref Xwedê de ji hatibe em qebûl nakin. A wextê wisa dibêjin Rebbê Alemê çiya yan wisa çiyakî bilind, mezin bi qederê wan radike ji kokê û dide ser serê wan divê ya hûn ê qebûl bikin ya jî ez ê bi ser serê we de berdim. Ha we îz Rebbê Alemê dibê we îz neteqnel cebele fewqehum me rakir me ewsa ji kokê me rakir çiya me rakir ser serê wan keennehu zulletun eynî wê bû weka siyekî li ser serê wan we zennû ennehu waqi'un bihim wan zen kir ku ew ê ew çiya bikeve ser wan endî wan Yeqîn kir, yanî zan kir, yanî yeqîn kir ku ev keve ser wan, a Xweda dibê, Xudû ma ateynakum bi quwetin. Ev tiştê ku me daye we bi bi sistopisto pê negirin, ji dil pê girin. Emrê emrê Xwedê, emrê Tewratê bi cî bînin. Wedkurû ma fîhî leellek wedkurû ma fîhî. Û tiştê ku tê de jî di bîra xwe bînin, pê bikin, ji bîr nekin, navêne pişta goyê xwe. Emrê Xweda îhmal nekin. Leellekum tetteqûn, hêvî heye ku hûn bigerin ji mutteqiyan. We îz exeze rabbuke min benî Ademe min zuhûrihim, wextê ku Rebbê alemê divê me girte ji benû Adema ji pişta wan. Min benî Adem min zuhûrihim ji pişta wan zurriyete, me zurriyeta wan girte. Yanê ev nesil di pey nesilê de tê ya. Yanî Rebbê alemê, Rebbê alemê wextê ku nesil di pey nesilê de ji pişta Yanî neslekî ji pişta nesla dinê derdixetîne. Ha û we eşhedehum ala enfusihim we me wan kir şahid jî li ser nefsa wan. Me got elestu bi rabbîkum qey ez ne Rebbê we me. Ev ya Rebbê alemê çawa wiha çêkiriye? Tabî dibin di alema erwah a da Rebbê alemê rabiye ruha erwaha tev aniye meydanê û ji wan re gotiye ez ne Rebbê we me vana gotin belê tu Rebbê me yî. Ama hawê ku Zemexşerî dibêje, dibê Rebbê alemê vê kaînatê, vê kaînatê delîlê li ser wehdaniyeta Xuda te kiriye eqlê însan, di însana programê wî çêkiriye a ji ber viya nesil li pey nesla hatine û Rebbê alemê bi van delîlê kewnî, kaînatî, bi van delîlê kaînatî Bi vê kitaba kaînatê kiriye şahid li ser nefsa wan. Yanê ku binêr lê binêrin evana tev delîlê ku ez ez Rebbê we me, evana jî bi vî programê ku Xweda yuklemîşî vücûda wan kiriye ku daye wan, wan pê daye zanîne eql û feraset û ewkê daye wan, evana bi zimanê halê xwe gotine çi? Gotine bela, gotiye belê tu Rebbê me yî, şehîdin em şadeyê te. A bi van delîlê kewnî em tev şadeyê din ku tu Rebbê me yî, em qebûl dikin viya. Îca çima Rebbê alemê ewa jî kiriye? En teqûlû yewmel qiyametî, ji bo ku hûn ê roja qiyametê bêjin, Înna kunna en hada gafilîn. Em ji viya gafil bûn ya Rebbî. Ya haya me ji viya tune bû, me viya çi zanbû? Te ji me re emrekî ewa nanîbû heta ku em qebûl bikin. Îca Rebbê alemê Rabiye van delîlê li ser wehdaniyeta xwe, li ser rebîtiya xwe, li ser ezemet û mezinatiya xwe di vê kaînatê de daye nîşandan û eql daye însan, feraset daye însan, îstîdad û qabiliyetê daye însan. Însan bi vî yapiyê xwe kare van tişta tev tesbît bike, a ev ya ji bona ku Rebbê Alemê roja qiyametê pêşiya vê pirs û û îtiraza însana bike, Rebbê alemê viya daye nîşandanê menê. Ew teqûlû yan jî ku hûn bêjin înnema eşreke abaûna. Yawa herî em. Sebebê ku me şirkê çêkir ya Rabbî bav û kalê me şirkê çêbûne min qebl wan berî me we kunna zurriyeten min ba'dihim em jî zurriyetekî min piştî wan bûne em hatine me teqlîda bav û kalê xwe kiriye ya Rabbî me nede ezab danê. Ama efetuhlikûna me fe'el mubtilûn yanî evanê ku mubtil in vanê ku bav û kalê me ku li ser rêya şaş bûne li ser şirkê bûne qeytê me wî bide ezab danê Îja Rebbê Alemê divê ji bo e pêşiya viya bigirim, min çi kiriye, min belê, min berê di kaînatê de delîlê li ser wehdaniyeta xwe, li ser ezemeta xwe ku ji min pê va kes tine ye, şirîka gere hûn çênekin, min viya tev aniye, min pêşiya viya girtiye, min qabiliyet û îstîdadê ji daye we, evê îtiraza we kesên lik li roja qiyametê nayê qebûl kirin. Ve kezalike nufessilul ayatî, Eynî wiha em ayetê xwe din tefsîl kirin, ve leallehum yercîûn, hêvî heye ku ew ji van gunayên xwe bifetilin. Wetlu aleyhim nebe'ellezî ateynahu ayatîna. Îja di vir de Rebbê Alemê radibe behsa Bel'em bin Ba'ûra dike, behsa alimekî ji alimê Xiristiyana dike û ji wan re wiha dibêje, Dibê çi? Wetlu aleyhim nebe'ellezî ateynahu ayatîna. Alimê alimê Yehûdî ye wallahu ne alimê Xiristiyan e belê. Bixwîne li ser wan behsa ewî kesê ku ateynahu ayatîna. Me hinkî ayetê xwe dabî yekê. Yanê gelek alim bû, gelek zana bû a fenselexe mînha. Ev ya sêrilmiş ji wan ayeta derket. Yanê wan ayeta avête pişt xwe, wan ayeta guzar dikir û jê xebersiz bû bi ayetê xwe da neemilî a feetbe'ehu şeytanu. Feetbe'ehu şeytanu, Şeytan bû tabi'î. Yanî çawa şeytan wî te'eqîb kir heta ku ji rê derxe. Fekane minel gawîn, Ew jî bû ji muhlika çû hîlakê. Rebbê Alemê divê welew şi'na ev ya navê wî Bel'em bin Ba'ûra ye. Bel'em bin Ba'ûra divê heta yanî li Lewhul Mehfûzê dinihêrte û jê xeber dida. Zanibû ewqasa zana bû ama wextê ku Ji emrê Xweda derket û bû tabi'ê şeytan, ew ê zanîna wî, wî xelas nekir. Tabî ev ya eynî zeman, ev ya örnek e ji bona alimê sû ra, alimê nebaş ra jî, wextê ku alim be çiqa alim be jî ku bi îlmê xwe emel neke û derê dervayê emrê Xweda, bêemriyê Xweda jê çêbibin, Rebbê alemê eynî tiştê ku aniye serê Bel'em bin Ba'ûra diha pîstirê wî jî ew ê Rebbê alemê bîne serê wî. Îja divê wele ev qewmê Yehûdî jê re dibêjin, Wele li Mûsa nifira bike. Ev ya divê çawa ez ê li Mûsa nifira bikim? Ez vayê dibînim melaîket pê re ne. Evana pirê israrê dikin û tînin pê re tiştekî dinyayê jî soz didin. Ev ya radibe nifira li Mûsa dike. Welew şî'na lerefe'nahu bîha. Xwedayê Teala divê eger ku me bixwista me yê bi van ayetên xwe wî bilind bikira. Welakinnehu exlede îlel erdî. Feqet wî meyla xwe da bal erdê û bal dinyayê ve. We etbe'ehu hewahu û bû tabi'ê hewa xwe. Femeseluhu. Mesela wî kemeselil kelbî. Weka mesela kûçikê ye. În tehmilhu yelhes. Eger tu bidî pey wî jî helke helkê dike. Ew tetrukhu yelhes û tu dev jê berdî tekra helke helkê dike. A yanê ev ya tu lê nesîheta jî tî fayde nadê kê û tu lê nesîheta nedî jî tu ser di xerabiya xwe de dewam dike. Yanî nesîhet fayda wî nade. Zalike meselul qewmil lezîne kezzebu biayatîne ev ya mesela wan kesê ku tekzîba ayetê me dikin. Feqsusil qesese tu qissa wî hîkaya wî bibêje ji wan re leellehum yetefekkerûn hêvî heye ku ew çi bikin? Tefekkurê bikin. Sae meselil qewmil lezîne kezzebu biayatîna. Gelek pîs e mesela wan kesê ku tekzîba ayetê me dikin we bi ayetîna we enfusuhum kanu yezlimûn û nefsa wan bi xwe jî dibû ku zulmê dike bi xwe belê. Men yehdîllahu fehuvel muhtedî Ew kesê ku Xweda wî hîdayet bike asil ev ê di hîdayet de ew e. We men yudlil kesê ku Xweda wî bibe dalaletê feulaîke humul xasîrûn ew in ev ê ku xesar kirine ev ê ku zerar kirine ew in. We leqed zera'na li cehenneme kesîren minel cinni wel însî Muheqeq me hiştiye ji cehennemê re gelek ji cin û însana, lehum qulûbun lâ yefqehûne bîhâ, ji wan re hinî qelb hene ama wan qelba fehm nakin, we lehum e'yunun lâ yubsirûne bîhâ, ji wan re çav hene belê bi wan çava nabînin, we lehum âzânun lâ yesme'ûne bîhâ, ji wan re guh hene belê bi wan guha seh nakin, Ulaîke kel en'amî, a ew wekî dewaran e. Bel hum adallu, belkî ew ji dewara jî bêtir dalaletê de. Ulaîke humul gafilûn, a ew in ku ji emrê Xuda xafil in. Welillahil esmaul husna, ji Rebbê alemê re hinek navê gelek qenc hene, fed'ûhu bîha, win bi Xweda, win bi wan nava gazî Xweda bikin. Wezerullezîne yulhîdûne fî esmaî, win dev berdin ji wan kesê ku di navê Xweda de îlhadê dikin. Yanê dibên çi? Dibên Xweda Ebil Mekarim e, bavê qenciyê ye, ya Xweda rûyê wî spî ye. Ne vana nav mavê wextê cehaletê, di nema cehaletê de wan jî tabî zanibiye ku Xweda kî heye, îja li gorî urf û adetê xwe nava li Xweda danîne. Ama Xweda dibê wan navê wan negeçerlîne. Navê ku Xwe Pêxember aleyhisselam bi wesita wehyê û Quranê navê qenc aniye, ancax bi wan navê me bikare gazî Xweda ke. Ji xeyrî wan nava meriv ji ber Xweda nava nikare li Xweda deyne. Evet. Yulhidûne fî esmaî di navê Xweda de îlhadê dikin, şirîka ji Xweda re çêdikin. Seyujzewne ma kanû ye'melûn ew tiştê ku dikin em ê bi wan wan bidin cezakirin. We min xeleqna ummetun yehdûne bilheqqî we bî ye'dilûn. A Xweda dibê ê ku me xulq kiriye ji etbaê Mûsa ummetekî hene ew jî li ser hîdayet û heqiyê ne û eynî bi wî jî bi bi van ayetên me jî edaletê dikin. Bi vê Quranê we bihî ye'dîlûn û eynî bi viya jî edaletê dikin. Belê. Yanî berê Rebbê Alemê behsa got me ji cehennemê re hinkî çêkiriye, ji cehennemê re me hinka çêkiriye. A, hinek ins, hinek cin û ins hene, me wan hiştiye cehennemê re. Îca di vir de jî ehlê cennetê behsa wan kir. We min xeleqna ummetun, ê ku me xulq kiriye, ummetek jê ye, yehdûne bil heqî, bi heqiyê hîdayet dibin, we bî ye'dîlûn, û bi heqiyê jî edalet, yanî edaleta wan jî bi heqiyê ye, yanî emr û dûrimên wan jî bi edaletê ye. Wellezîne kezzebû bî ayatîna, ew ev ê ku tekzîba ayetê me dikin, senestedrîcûhum, em ê wan di nav de bivin. Em ê wan berdin, hinkî ji wan re rehetiyê çêkin bila di nav de herin herin heta ku Rebbê Alemê anî gel wan bigire. Ha min heysu la ye'lemûn ji terefekî de ku nizanin. Yanî haya wan jê tune ji alîkî de em ê wan di nav de bibin û heta ku em ji anî de wan bigirin. We umlî lehum tu muhletê ji wan re bide înne keydî metînun Rebbê Alemê dibêje ew bela û ezabê ku ez ê bi serê wan de bînim gelek çetîn e, gelek zor e. Ewelem yetefekkerû ma bî sahibî mîn cînnetin, qey ew nafikirin, nabînin evî sahibê wan ku Hezretî Muhammed aleyhisselam ne dînîtî pê re tune, în huwe îlla în huwe îlla nezîrun mubînun, îlla ew nezîrekî ye, îlla ew yekî ku ditirsîne we ji ezabê Xwedê ditirsîne ji û eynî zeman nezîr mubîn yekî açix e, açix e li ber çava ye, apaçix e yanî. Ewelem yenzurû fî melekûtîs semawatî wel erdî, qey ew nanêrin di milkiyeta asîman û erdê de, we ma xeleqellâhu min şey'in, û ew tiştê ku Xuda xulq kiriye jî, we en esa en yekûne qed iqterebe eceluhum, û hîvî heye ku ecelê wan nêz bûbe, nêz bûbe ana ecelê wan hatibe û ê bimirin, ew ê çawa bikin? Evana îmanê nayînin. A, Febî eyî hedîsîn be'dehu yu'mînûn, ew ê piştî viya ka bi çi di îmanê bînin? Yanî bi Quranê, bi Quranê ku îmanê neynin wê hindî bi çi îmanê bînin? Men yudlilillahu fela hadiye lehu. Ew kesê ku Xweda wî bibe dalaletê, tu kesê ku wî hîdayet bike hadiyekî jê re tune, rêzanekî jê re çênabe, tune ye. Ve yezeruhum fî tuxyanihim ye'mehûn. Dev ji wan berde di tuxyana xwe de, di taxîtiya xwe de ew çi bûne, kor bûne, şaş bûne, li hev deliyane. Yes'elûneke anî's-sâ'ati eyyâne mursâhâ. Aslında di vir de hinkî Yehûdî tên ba Pêxember aleyhisselam dixwazin ku Pêxember selam bikin zor dûrmê. Jê re dibêjin ka tu piştî pêxemberî em hinkî tişta ji te pirsin ka tu zanî ya nizanî. Pêxember selam divê bipirsin. Îja dibê em di kitabê xwe de dizanin qiyamet wê kîngê were. Tabî virra dikin. Ha dibê ka tu jî bêje qiyamet kîngê ye. Ha, Yes'elûneke anî's-sâ'eti, Ji te behsa qiyametê dipirsin, Eyyâne mursâhâ, Kîngê wextê şiyandina wê ye? Qul înnemâ ilmûhâ inde Rabbî, Bêje, Wala zanîna wî li ba Rebbê min e, ji Rebbê min pê ve kes pê nizane. Lâ yucellîhâ lî weqtîhâ, A, ne zahir e ji yek wextê xwe ba, yanî wextê wê ku kîngê ye, ev qiyamet ne zahir e. Îllâ huwe seqûlet fis-semawâti wel-erdî, Ew nîne îlla giran e di asîman û erdê de li ba her kesî. Her kes jê re giran e ku dibe yaw evê qiyametê kîngê. Yanî me zaniye kîngê, ecelê me kîngê, me li wê gorê xwe hazir bikira, îlla ew yanî zanîna wextê qiyametê. Giran e li ba her kesî. La yetîkum îlla bexteten, Qiyamet nayê bal we va îlla ji nişkav da. Yeselûneke keenneke hefîyun anha, Ji te dipirsin sankî ku tam kuşatılmış, wisa tam îhatelî bî şekilde tu tam xeberdar î ji vê qiyametê ji bi wî şeklî ji te dipirsin. Ama qul innema ilmuha indallahi, Tu bêje zanîna wê ancax li ba Xaliqê alemê ye, welakînne ektheren nasi la ya'lemûn, Belê pirê însana nizanin. Qul hel qul la emlîku li nefsî nef'en wela darren. Bêje ez nadim eldekirin, nadim hasilkirin ji nefsa xwe re ne zirarekî ne karekî, ne destê min de ye. Îlla maşaallah û îlla tiştê ku Xwedê bixwaze xaric. Welew kuntu e'lemul geybe Eger ku min ez bibûma ku min bi xeybê zanibiya lesteksertu minel xeyrî. Min ê çi bikira? Min ê xeyrê xwe zêde bikira, min ê qenciyê daha pir bikira. We ma meseniyê sû û qet jî nebaşî û xerabî nedihate serê min. În ene îlla nezîrun we beşîrun. Ez nînim îlla ez we ditirsînim û ez mizgînê didim we, we ditirsînim ji ezabê Xwedê û we bi mukafata Xwedê bi cennetê jî mizgînê didim we. Lî qewmin yu'mînûn. Ji bona çi kê re? Ji bona ew Qewmê ku îmanê tînin. Çunkî evê ku gerçik menfîetê dibînin ew in. Loma ku dibêje ez nezîr û beşîr im ji bona kê re? Ji bona evê mu'min re. Huwellezî xeleqekum mîn nefsîn wahîdetin. Xaliqê alemê ye ku xulqa we kir ji yek nefseke wahîde ku Adem e. We ce'ele mînha zewceha û ji û pîreka wî jî jê çêkiriye. Hinek dibêjin ji parsiyekî wî ji aliyê çepê ku parsiyê mêre heqî kêm e. Xwedayê Teala Hezretî Adem yanî Hezretî Hewa ji parsiyê Hezretî Adem çêkir. Tabî hinek wisa dibên ama la ye'lemul geybe illallah Xweda çêtir dizane ama ev ev nesa Quranê ye ku Xweda dibê me ji wê nefsa wahîde ku Adem e me pîreka wî jê çêkiriye. Çima jî liyeskune îleyha ji bo ku li balê bihewe, ji bo ku li balê huzûr bibîne, hewtiya wan bi hev were. Felemma texeşaha wextê ku yanî Ev nefsa wahîde ku Adem e, çû li vîna pîreka xwe çû balê, hemelet hemlen xefîfe, girte jê hilanî, yanê hemleka hindik, yanê ew damla meniyê ku însan jê çêdibe, jê girte, ew çax hemla wî, hilgirtina wî sivik bû, yanê hemla wî xefîf bû. A femerret bî, ew zeman derbas bû bê, felemma esqelet, zemanê vê hemla wê giran bû, de'ewa Allahe rabbehuma. Evana her diya jî de'ewe, dua kirin ji Rebbê xwe, got çi? Leîn ateytena salîhen. Eger evî hemla vî sebiyê ku ana di hemla pîrekê de ye, ku tu yekî salih, qenc bidî me ya Rebbî, lenekûnenne mineşşakirîn, em ê kesînlikle bibin ji wan kesê sipasdarê te, ewan kesê ku şukr û sipasê te dikin ya Rebbî em ê jî şukrê te bikin. Felemma atahuma salihan, Zemanê ku Rebbê Alemê rabû yekî salihê qenc da wan, ce'ela lehu şureka'en vana rabû kir wî sebiyê xwe kirin şirîkê xwe. Çawa yanî şîrka wan di sebiye de çawa çêbû? Şureka'en fîma atahuma di wî yê ku daye wan. Yanî rabû navê wî danîn çi? Ebdul Uzza, Ebdul Lat, mesela rabûn mesela Ebdul Yegûs. Ha rabûn navê ebdîtiya pûta li wan danîn, ev ya şîrk e. Ha ev şîrka wan ku çêbû Rebbê alemê rabû vana dua kirin sebîkê salih da wan û vana rabû navê ebdîtiya pûta li wan danîn, ev ya şîrka wan e. Fetealallahu emma yuşrîkûn, Rebbê alemê ji vê şîrka ku ew dikin gelek bilind û gelek bêrî ye. Eyuşrikûne ma la yexluqû şey'en we Îndî Rebbê Alemê kete behsa pûta ku pûta dikin şirîkê Xuda. Pûta dikin şirîkê Xuda îca Rebbê Alemê ana behsa wan dike. Eyuşrikûne ma la yexluqû şey'en we hum yuxleqûne Qey ew dikin şirîk ji Xuda re wan tiştê ku la yexluqûne şey'en wan wan pûtê wan ê ku şirîka bi wan çêdikin wan tu tiştekî xulq nekiriye. We hum yuxleqûne ew bi xwe hatine xulqkirin. Ev e. We la yestatî'ûne lehum nesren, ew nikarin alîkariya vana jî bikin. We la enfusehum yensurûn, û ew alîkariya nefsa xwe jî nikarin bikin. Belê. We în ted'ûhum îlel huda, eger ku tu van pûta dawetê hîdayet jî bikî la yettebî'ûkum, ew nabin tabi'ê we, yanî nayên hîdayetê. Sewaun aleykum. Misê waye li ser we. Ed'ewtumuhum, hûn dixwazin wan dawet bikin jî, em entum samîtûn, ya jî hûn sikûtê dikin. Innellezîne ted'ûne min dûnillahî, muheqeq ew kesê ku îbadet dikin ji xeyrê Xuda re, yanî ji xeyrê Xuda re hûn ji wan re îbadet dikin, ew jî îbadun emsalukum, ew jî yanî hinkî mexlûqê weka we ne. Yanî di vir de îbad ku gotiye yanî dibe ku mesela ê ji wan re tê îbadet kin ê ku pût in dibe ku zîreh bin dibe ku ne zîreh bin. Yanî dibe ku ruh ji wan re hebe dibe ku tune be jî. Anî ew jî mexlûqê weka we ne. Fed'ûhim ka gazî wan bikin felyestecîbû lekum. Bira cewaba we bidin. Ka pût pût bê reh in çawa karin cewaba we bidin. În kuntum sadiqîn eger hûn rastgo ne ka gazî wan bikin bira cewaba we bidin. Yan tiştekî ji wan bixwazin. Hûn çawa ji Xweda dixwazin ku Xweda qenciyê bi we re bike? Ka qenciyê ji wî wan jî bixwazin. Bila cewaba we bidin, bila qenciyê bi we re bikin. Elehum arjulun yemşûne biha em lehum eydin yebtişûne biha. Qey piyê wan hene pê dimeşin veya destê wan hene awa karin rakinekê û kaş kin û ser tiştekî bikişînin. A em lehum e'yun yubsirûne biha. Qey çavê wan hene pê divînin. Em lehum azan yesme'ûne biha ya ji goyê wan hene pê sa dikin. A Qul, Qul id'û şurekâekum. Ji wan re vê ka gazî şirîkê xwe bikin, pûtê xwe bikin. Sümme kîdûnî û di pey de werin hîle û ewkê xwe bi serê min re biteqînin. Felâ tunzirûn û qet muhletê nedin min. Yanê werin gazî pûtê xwe bikin. Va ez ewqa ji pûtê we xeber didim. Gazî pûtê xwe bikin û win û pûtê xwe tevî hev werin. Çi hîle û oyînê we hene û dixwazin bînin serê min, bînin serê min, qet beklemîş nekin û lêviyê nesin. Înne welîyallahu, muheqeq welî û alîkarê min, dostê min, her Xuda ye. Ellezî nezzelel kitabe, Xudayê ku kitabê nazil kiriye, we huwe yetewelle salihîn, eynî zeman Rebbê alemê û welîyê saliha ye jî, alîkarê wan e jî. Wellezîne ted'ûne min dûnihî, ewan kesê ku gazî, Ji xeyrê Xweda dikin îbadet, ji xeyrê Xweda dikin la yestetî'ûne nesrekum. Ew nikarin alîkariya we bikin. We la enfusehum yensurûn, ev ya mucerred diye ji xwe vê ayetê dewam dibe, derbas dibe, ew nikarin alîkariya nefsa xwe jî bikin. We în ted'ûhum îlel huda, eger ku wan dawetî bal hîdayetê ba bikî la yesme'ûne, ew guhdarî nakin ji xwe. We la we la terahum yenzurûne îleyke, we terahum yenzurûne îleyke, Tu wan dibînî ku sankî li te dinêrin. Wa pût in, mesela, çêkirine, weka çava ji wan re çêkirine û meriv wextê diçe li meriv dinêrin, ama we him la yubsirûn, ew wan çava nabînin kî. Ruhê di wan de tune. Ev e. Xuzîl efwe we emir bil urfî. Divê tu çi bike? Xuzîl efwe. Tu bi efwê emel bike. Yanê xetayê însana efû bike. We emir bil urfî û tu emrê bi qenciyê bike. We e'rid anil cahilîn û tu berê xwe, rûyê xwe ji cahila, ji gotinê wan bifetirîne, xwe tenezulê xwe neke, xwe neke hevalê wan. We îmma yenzexenneke mineşşeytanî nezxun. Eger belê ku got binê go wan efû bike. Ê belê yekî rabû te aciz kir. Ê di ber de şeytan zixtekî li meriv dixe dibê çi? Dibê derê bêemriya Xwedê bike. Vay te aciz kiriye, tu jî bêemriya Xwedê bike. Ha eger yanî wisa weka derziyekî, weka yanî îtmekî tiştekî şeytan kir, weswesek ji te re çêkir, a festeiz billahî. Tu ew çax bêje eûzû billahî mineşşeytan. Ez hîfza xwe dikim bi Xweda ji şeytanê recîm. Înnehu semîûn elîm. Muheqeq tu wextê bixwazî xwe bi Xweda ji şeytan xelas bikî, Rebbê alemê se'a dike, bi Rebbê alemê zana ye jî. Înnellezîne teqew îza messehum taîfun mineşşeytan. Ew însanê muteqî wextê ku bi serê wan de were heyalekî weswesekî ji teref şeytan de tezekkerû emrê Xweda dikeve bîra wan. Tekrar hemen hemen Xweda dikeve bîra wan. Feîzâ hum mubsirûn. A ew hemen dibin ku çi dikin? Emrê Xweda dibînin ve tewbe dikin, poşman dibin. We îxwanûhum belê a îja hevalê şeytan û birayê şeytan yemiddûnehum fil ğeyyî di dalaletê de destek wan dikin û alîkariya wan dikin û dewam dikin. Sümme lâ yuqsirûn û di pey de ji vî tiştê jî nafetinin û poşman nabin. We îzâ lem te'tîhim bi ayetîn Wextê ku tu ayetkî ji wan re neynî, behsa muşrikê Mekkê dike, wextê ku tu ayetkî ji wan re neynî, rojkî tu werî. Û tu nebê vay ayetkî nazil bîye ji teref Xuda de a ev e ji we re hatiye. Qalû ew dibên lewle ijtebeytaha. Te çima dîsa tişmişkî li hev top nekiriye naniye tu ji me re navêjî. Tiştekî wan wisa digot ya, wan digot ji xwe ji ber xwe de tişta çêdike û tê ji me re dibêje. Ha, îca ê bi te dikenin sankî wisa dibêjin. Wextê ku rokî ayetkî nazil nebe û tu herî ba wan, dibên çi ka lewle ji te beytaha. Te çima dîsa tişkî li hev top nekiriye, te naniye tu naxwînî ka ka li ba te tişkî tune ji me re tişkî navêjî. Binê pê dikenin yanî wisa alayî şekil de belê. Qul innema ji wan re bêje. Innema ettebi'u ma yuha. Ez ancax dibim tabi'ê tiştê ji min re tê wehîkirin. Ma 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 qul innema ettebi'u ma yuha ileyye. Tiştê ku tê wehîkirin ban van min Rabbî ji teref Rabbê min a. Yanê ku Xuda tiştekî bişîne ez dibêjim. Ez tabi'ê wî me. A elbelê ku rojkê tiştekî neyê ez jî tiştekî nabêjim. Ez ji ber Xuda wekî ku hûn texmîn dikin tiştekî nekarim çêkim, nekarim bînim. Ev ya vir û îftîrayê hûn min dikin. Hada besairu min Rabbikum. A ev ya yanê besaîr e, yanê dîtinekî qelbî ye ji teref Rabbê we de. We huden we rehmetun lî qewmin yu'minun. Ev ê Qur'ana hanê yanê ev ya dîtinekî qelbî ye ji teref Rabbê we de û hîdayet e û rehmet e ji bona qewmê mu'min re. We îza quriyel Qur'anu festemi'u lehu. Wextê Qur'an were xwendin godariya wî bikin. We ensitû sukûtê bikin le'ellekum turhemûn. Hêvî heye ku li we were rehmkirin yanî kesî ne. Rebbê alemê ku le'elle tîne mana hêvî ye ya mana qet'î ye. Wezkur Rabbeke fî nefsîke. Tu zikrê Rebbê xwe bike di nefsa xwe de yanî dilê xwe de ha tederru'en bi zarebar û wexîfeten û bi tirs. We dûnel cehrî û ne bi aşkera we dûnel cehrî minel qewlî ne bi qerebalix û bi dengê bilind. Ya Rabbî, ya Rabbî te wek wisa na. Bil guduwî wel asal, êvar û şeveqa, wela tekun minel gafilîn, tu ji zikrê Xwedê esla gafil nebe. Innellezîne inde Rabbîke la yestekbîrûne, muheqqeq ew evê ku li ba Rebbê te ne, yanî ku melaîket in, Rebbê alemê dibê, la yestekbîrûne, ew kîbr û xurûrê nakin an îbadetî ji îbadetê Rebbê te. Yanî melaîket, Meleyket çi dikin? Meleyket emrê Xuda bi cî tînin, îbadetê Xuda dikin, li qarşî îbadetê Xuda ji tekebir û quretiyê nakin. We yusebbihûnehu tesbîhê Rebbê Rebbê te dikin, we yusebbihûnehu tesbîhê Rebbê te dikin, we lehu yescudûn û jê re diçin secdê.